Silav û rêz guhdar û bînerên Radyo Bûyer FM çi kesên ku diriya 103.5 re li me guhdar in her wisa yên temaşeyî me dikin diriya rûpela me re Bûyer Erebî berdewam dikin li gel we di bernameya Gulava Sibehê de wek her car vê çaxê jî em beşê hevdîtinî ji bernameyê didin destpêkirin. Kompanyaya Arsê li amadekariyên li darxistina mehrecanekê bi navê Mehrecana Remezanê dikin ku li bajarê Qamişloyê dê were li darxistin. Ev mehrecan jî taybet jî ji bo meha Remezanê hatiye amadekirin. Bêhtir hûrgiliyan derbarê vê mehrecanê de nas bikin dîroka li darxistina wê ka wê çi tê bê pêşkêşkirin. Birêz Mahir Ebdilezîz endamê beşê firotinê yê kompanya Arsê li derya telefonê re mêvanê me ye. Siba te bi xêr. Serçava ehle û sehla mamoste. Destpêkê em behsa vê mehrecanê bikin, ji kengî ve hûn amadekariyên wê dikin, wê çi tê dibe pêşkêşkirin, nîşandan. Bi rastî ev mehrecana hanê ji berî rojiyê de em tê difikirîn û me dixwest ku em tişkî wilo çêkin li ser rojiyê. Yanî him rojî jî û him buhar jî. Fe me dixwest ku em tiştekî yanî tiştekî muxtelif têxin mentiqê de. Tiştekî mumeyez be, tiştekî ewel car çêbibe li mentiqê. Ji ber wilo bi rastî me ev mehrecana hanê nezimandiye. Baş e. Kengî kîjan rojê tê lidarxistin gelo û çend rojan wê bimîne û li ku derê jî? Ew bi xwe wê sê roja bimîne li Parka Azadî wê 28ê mehê dest pê bibe, sîhê mehê wê bi dawî bibe. Yanî pêncşem, în, sebt. Baş e. Demjimêrên wê çend saet in wê ji kengî wê dest pê bike gelo? Wê ji berî îftarê dest pê bike ji pênc, 5:30 heya yanî 12 piştî 12 yek a wilo. Wextê înî esasî yanî ji pênc heya yek e. Baş e. Wê çi tê dibe pêşkêşkirin ew xwarin in yan pêşbirk in gelo çi wê di vê mehrecanê de hebe? Ana mehrecan gelek cîhetê muşarek tê de henin wek metame ne, cê esaira ne, cê helû ne, merkezin ê tedrîbê ne, ê el'aba ne, cê edewatê menzilî ne, mustehderatê tecmîl in yanî gelek umûr wê tê bên firotin. Û ji xîlaf wê jî wê gelek fealiyat lê hebin yanî wek stran, komê reqsê wê hebin, enaşîdê dînî, firqak me anî ji bo enaşîdê dînî bêje, musabeqat wê lê hebin. Bi giştî hejmarek em bibêjin xwaringeh û ev dezgehên peşdar çiqas in? Zêdî 23 cihên. Hemû ji bajarê Qamişloyê ne, ji dervî wê kes hatiye gelo? Ji bajarê Qamişlo ne. Ji bajarê Qamişlo ne. Baş e, taybet bi meha Remezanê ger em bipirsin wê çi taybet bi wê xwarin bin em bibêjin wê bê pêşkêşkirin? Ana ji bo meha Remezanê bêhtirî wê yanî dikar bêjin û helû yanî miletê me piştî fitora dirixumin ekterşî li esnafê helû û ji xîlafê wê jî ecwaê Remezanî wê hebin yanî wê enaşîdê dînî tê de hebin, musabeqatê ê Remedanî wê tê de hebin. Mebest jê bêhtir ribhê ye gelo sûdeya madî ye yan çi ye gelo? Na ana bi rastî hedefa esasî jê çi ye? Jê ino tiştekî mumeyez têxin mentiqê de yanî wek dibêje bên qosên rotîn bişkînin yanî her car rojiya me sabit e yanî ew tenê rojê berî eydê tenê hereke çêdibû û û milet derdiketin meselen ana em dixwazin ku Cîk hebe û cihetek hebe milet piştî îftarê derkevin, bêhna xwe lê derxînin. Bi rastî yanî ana ked yanî em bên em bînin ser dixûlî wek. Yani li derdora me tiştekî wilo wexta li derdora me li welatê derdora me çêdibin ya li bajarê derdora me çêdibin risûmin yani gelekî buha distînin. Ême serê şexs 5000 Sûrî tenê û zarok mecanen me hiştiye. Yani tenê ev resma ya tenê medanî beş bo yani fewda çênebe yani piçekî indibat çêbibe. Ji ber wilo yani hedefa me nî esasî jê çi ye û bêhna milet li vir derkeve tiştekî xerîb têke mentiqê de weke ev tişta ya nihe. Baş e birêz Mahir eger em pirsa nirx û bihayên van kelûpelên wê bêne nîşan dan yan bêne pêşkêşkirin wê bi nirxê wê xweyî resen bin yan jî we têkilî û hewldan kiriye ku nirxê wan kêm bibe? Ana bi rastî me ji her kesê me re muşarik me ji war gotî ser vî mewdûî me gelekî jî ser rekizandî û ekîd wê serê wan ne wek serê sûkê bin û wê erûdûn hene ji bo rojê yanî erûdê Ramadanî û ji bo mehrecanê bi taybet. Nimûne wek? Ana nemûne yanî wê li wir bê hed danim bi rastî meselen ke ez ser bi tehdîd me yanî sera tiştekî muheded me nehedidandî. Baş e. Çalakiyên vê mehrecanê we got wê pêşbirk jî hebin û govend û stran jî? Govend wê hebin, wê stran hebin, wê mesrehî hebin, wê enaşîdê dînî tê de hebin, wê musabeqat li cem me hebin, musabeqat û cewaiz wê hebin. Ew xelat çi ne û yê hûn ê pêşkêş bikin? Di pêşbirkê de xelatên we, cewazên we? Min fêm nekir mamoste. Ew diyariyên hûn ê pêşkêş bikin di pêşbirkan de wê çi bin gelo? Ana diyarî bi rastî hîn me nehedidandine wê çi bin wê gelek tişt hebin. Her sal hûn ê hewl bidin vê mehrecanê bi vî rengî li dar bixînin gelo? Ana avaya ewel car e û înşallah wê herekak pîroz be û înşallah wê mehrecan werin hîn xweştir bin wê hîn gelektir bin. Baş e. Teklifeya vê mehrecanê gihîşte çi qasî gelo? Bi rastî mamoste teklîfe yanî yanî teklîfak baş hat danîn bi rastî û li gor wê jî me tiştek nestand wek mişter got berî niha ne risûm risûmê wê gelekî hindik in û ew tişta ya ê got me ji mehelata jî stand yanî gelekî resm gelekî hindik bûn. Fe yanî tu bîne muqarane bike niqeba teklîfê û tiştê ku me standî gelekî yanî ferq gelekî heye. Ji ber yanî heya ana jî teklîfe tên danîn bi rastî. Hûn dibînin wê iqbal serdan hebe gelo? İnşallah, inşallah wê iqbalek baş ser hebe ji ber ku tiştekî nihe û tiştekî xweş e. Gelekî spas birêz Mahir Ebdulezîz. Li dawî eger em bixwazin tiştekî diyar bikin, gotinek wê dawî hebe fermo. Wey sax be ji te jî spas ji bo te û spas ji bo qenata bûyêr û ji her kesê ku li me guhdar dike û ez dibêjim ino wê gelek mehrecan çêbibin, bendî me bin wê gelek tiştê xweş hebin ev mehrecan û piştî vê mehrecanê jî. Baş e. Gelekî spas endamê beşê firotinê Mahir Ebdulezîz ji kompanyaya Arsê li gel me bû bimînin di xêr û xweşiyê de. Piştî vê navbera kurt helbet berdewam dikin dûr neçin.